Temaşevanên Birûmet silav. Tewtiya me îro ke taybet bi devera Behdînan bi taybet li parêzgeha Dihukê ku li herî dawî hindek çîn û tiwêjên milet li Baku an ku bêjin li parêzgeha Dihukê nerazîbûnên xwe anîn ziman li hemberî kêmiya xizmetguzariyan herwiha awayê serederîkirinê digel hawlatiyan bi pêşmerge û bi mamosta û bi hindek çînên din ve ji bo navê yekê me mêvandarî Ekrem Xalidî ku bernyas bi Seyid Ekrem çavdêrê siyasî li bajêrê Dihukê di gel me de bît. Kak Ekrem ev demê te baş herî dawî li parêzgeha Dihukê û Behdînan alozî xwe nîşandan bi xwe vedîtin nerazîbûnên xelk bo cara yekem hatin ziman. Egerên wê çi bûn çi bûne egerê wê yekê ku ev xelke wisa bişêtin vê carê rabîte ser pê û bi azadî daxwaza mafên xwe biket. Zor memnûn bû telefîzyona hewe. Pê xweşhal im vê dîdarê. Devera Badîna yan ku devera Dihokê devereka zor giring e li Herêma Kurdistanê. Li demê borî û li demê nûke jî ev ê deverê dewrekê zorê serekî hebûye di şoriş û serhildanê di miletê Kurd de. Xelkê vê deverê zor qurbanî dane. Ew çaverêy xizmetguzariyan e û çaverê zor tiştan e. Ev e demê 20 sala ye Îdara Herêmê Kurdistanê têtekirinê ji laya Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Perlemanê Kurdistanê ve zor pirsêd giring hene. Xelkê Herêma Kurdistanê û bi taybetî xelkê Dihukê çaverêy çareseriya wan e. Pirsa here giring deverêd erebkirî, pirsa xazê û gazê, pirsa pêşmergey û gelek pirsê dî. Lê ev pirse hemî li Bexda mane helewistî û heta ku nike xelk çaverê ye çi tişt jê diyar nebûye. Lê tiştê ji ev ê hemî giringtirê ev xelkê şoreş kirî, berxwedan kirî, qurbanî dayîn, derbederî dîtîn, enfal dîtîn, ewan mafê we ye bi mafê xwe bibînin, ev rûke berhemê xebat û renca xwe bibînin, îdareka ektif wan hebîtin xizmeta wan biket, ferq û ciyawazî di navbênê de nehêt kirinê. Lê tiştekê rast ev îdare bi vî rengê li dîv xastiya wan îdarê naketin, îdare bi rengekê tembel li ser xwe bi gendeliyeka temam rê veçîtin. Bibûre, herî dawî li çend rojên rabuhirî de li parêzgeha Dihukê mamosta rabûne ser xwe ewên ku nû hatiye damezrandina îna li nava senterî de. Yanî hindek mamostayên dîke ewên çend sal e xizmetê dikin hêşta li gundan e ji ber ku dibêjinê mafê hewe nîne. Ji aliyekî din ve xaniyên zêdegavî da xirab keniyên tindeka welatiya rabûne ser xwe xwenîşandan kirin. Her wiha pêşmerga ji ji ber zoriya dewamê û kêmiya mûçey dîsa wan jî xwenîşandan kir û piştîngî lêpêçîn lê hate kirin û gazîkirine Hevlêrê de. Ya gelo ji bilî van kêmûkasiyan ji bilî van nerazîbûnan tiştekî dî heye ku behs nehatibîte kirin û xelk hêşta yê bêdeng e û behsê wan nehatiye kirin. Ew tiştê nehatiye kirin çi ne gelo? Tiştê here zeq û diyar di îdarekirina Herêma Kurdistanê de nexasim li Dihukê jî ev tişte tîte dîtinê ew e, hikûmet û desthilat bûye çînek û xelkê dî bûye çînekê dî. Ev çîna serî em dişên bêjîn îhtîmal e 20 sedê bîtin û xelkê Kurdistanê 80 sedê ye. Bo vê 20 sedê hemî tişt helal e. Qanûn nîne, Her tiştê ew bixwazin bi we helal e, çend li dezga û çend ciha ratib û mûçe hebin bi we helal e, bi wan silfêdxanya hene, bi wan seyare hene, bi wan hemî tişt hene. Lê ev xelkê dî yê ji destpêka Şoreşa Eylûlê û Şoreşa Gulanê xebat kirî û berxwedan kirî û renc û zehmet dîtî û hatiye girtinê û hatiye eşkencedanê, Ev tişte bi wan nîne, li ber çava wan hemî bêedaliyeka mezin tê kirinê. Ji ber hindê mamosta jî çînekê here giring û roşinbîr in ji vî mujtemeyî hene. Di Kurdistanê de demê teîn dibin yan di sala ewilî de te dî li senterê bajêrî hate teînkirinê û hindek jî hene li derveyî bajêrî. Hindeka parçêt erdî zî jê digirin, hindeka parçêt erdî nadenê. Gelek pirsê dî mamosta hene. Ez bi xwe ne mamosta me, ne di nav min mamosta me. Bes hukmê dîtina me û çavdêriya me bo vî wezî yanî kêm û kasiyet zor hene. Mamosta li ser tore bibin û torebûna xwe diyar bikin û ev jî mafekê wa ye yê serekî. Kak Ekrem, çima heta nûke baweyekî rêxistî bi zelalî aliyên hikûmî, aliyên hizbî destê xwe nedanayne ser kêmûkasiya ku nîşanê xelkê bidin û bêjin erê belê ev kêmûkasî ne û em dê zelal bikin. Ev tişte çima heta niha nehatiye kirin? Aliyên hizbî û hikûmî bêxine ber çav û bêjin belê kêmûkasiyê me ev e ne û mafê hawelatiya gelo çima ev tişte nehate kirin? Bi dîtina min gelek eger hene. Egera here serekî ew bûye li serdemê rijêmê evê deverê zulm û zoriyeka zor dît. Evro ke dibêjin hikûmeta herêmê heye û eger cidakarî jî hebin belkî hêzêt herêmî, hêzêt Kurdistanî, partêt Kurdistanî bişên kêm û kasiyêt xwe çare bikin û û ev arêşê tey çareser bikin. Ev e egera êkê. Egera duwê jî ew e yanî menteqa Badîna de û nexasim li Dihukê heşkevin de li demê rijêmê û li nûke jî êk hizb serkêşiyê diketin. Li berî serhildanê Hizba Be'es serkêşî dikir. Ev rûke jî ne tiştekî veşartiye. Tenê Partî Demokratî Kurdistan serkêşiyê dike. Her serhildana 91ê heta ku nûke. Ji ber hindê ew tekrewî yan ew mîrasê rijêmê dikevin yê di êk dîf êk di Iraqê de ev rûke ew mîras bo me jî maye. Di mêşkê me desthilatê de me, di mêşkê gelek kesî de heye ev rû desthilatê digêrin. Ev e jî yanî tirseke, gefeke li ser xelkî. Ev e egerê duê. Egerê siyê jî ew e yanî di Dihukê de rast e berhingariyeka rêkxistî nebûye. Berhingarî hebûye, nerazîbûn hebûye, axiftin hebûye. Heta duhî gelek tişt di devera Dihukê de miqedis bûn, çênedibû, sihbet ser bihat bakirî. Lê evro ke ew miqedesat nemayne, ew pîrozî nemayne, behsê li ser wê pîroziya tête kirinê. Xalet Biryara herî dawî bibore ez dê telvîrê rastînim kak Ekrem. Biryara herî dawî ku tev alî li bendê ne hemî xalêt biryar û projê çaksaziyê Serok Herêma Kurdistanê bêne bicih anîn. Gelo kîj xal û ev biryar xalên nava vê biryar û projeyî de hatine bicih anîn û çima ye ku nehat bîde bicih anîn li devera Behdîna nexasme li Duhokê? Rastî ev biryarê çaksaziyê ji mêj de were sihbet ser hêtne kirinê lê di emel de yan di kiryar de heta ku nike ew pêhêngav nehatine havêtinê li ser wan xala yê di gazinda xelkî li ser e. Ema biryara Camreşa û an hinde biryarê dî ku hind girêdana jiyana xelkî ve nîne çi pêhêngavê tosa nabînim havêt bîte havêtinê. Tecawiza ser hinde parçêt erdî hat bîte rawestandinê, eve nabîte eve nabîte pîver mirov îhtîmal dê li ser biker. Ema azadiyê tiştê here esasî azadî nînin. Azadî xelkî azadî divêt. Xelkî nan divêt, xelkî şol divêt. Azadiyêt kesî û azadiyêt komê. Belê. Li Behdînan bêtir her devereka dî. Belê kak Ekrem li Behdînan berî pêş her devereka dî an ku pitir her devereka dîn destwerdanên hizbî di karûbarên hikûmî û dam û dezgehên hikûmetê de zeq û zeq diyar e. Erê tu çi dibêjî derbarê van kiryaran yên ku arîşeyeka civakî dûr ji karên yasayî û rêsayên yasayî û dadgehan re bi rêyên dezgehên wan yên komelatî ew ên di nava liq û Malbenda dihayê û bi rêya axayan têne çareserkirin. Tu vê yekê bo çi vedigerînî? Ew xwe me berî nûke behs kir. Keltûrê hizba hakim desthilata wê li ser her tiştekî heye û ew keltûr yê berdewam e û yê desthilatê digêrîtin. Ji ber hindê îdare di bin şaperê Hizba desthilat ve îdarê digêrîtin. Eger ji bin desthilata wê derkevît, kartêkirina xwe namînît. Yan ew kesê xwe neyêxîte bin givaştin, ji bin givaştinê desthilatê derkevîtin, desthilata hizbayetî ew di îdarê de neşid bimînîtin, yan dihête derêxistinê, yan desthilat bo wî namînîtin, yan dihêt neêşandinê. Ji ber hindê hikûmet wekû dezgayekî serhizbê ve kar diketin û heta ku duhî jî berpirsyarê di êkê yê di îdarî endamê di liqayek bûn an kargêrê di liqê bûn û tiviya usbuane û heyvane di kombîna de amade biban û û şîret ji berpirsê liqê wergirtiban. Ew keltûr yê berdewam e heta ku roja evro Belê kak Ekrem behsa her tiştî bête kirin li Herêma Kurdistanê çi bo kêmûkasiya û çi bo xizmetguzariya û çi bo nerazîbûna xelkî yan her daxwaziyeka dihebîtin berî her bajêrekî Silêmanî Hevlêrê dengê wan tête bihîstin Dihokê li bajêrê Dûmahiyê û hindek cara dengê wê çi cara jî nayête bihîstin ev bo çî vedigerît? Ew bi xwe zor eger hene. Hene egerêt mêjoyî û hene egerêt navxweyî jî. Egerêt mêjoyî tu dizanî Silêmaniyê. Bajêrekî kevn e û li destpêkê jî wextê hatiye danandinê bi xurtî ev bajêr hat avekinê li ser dema Silêmanê Qanûnî û li ser dema Silêmaniyê waliyê Hewlêrê. Wextê ku Silêmaniyê destpêk havêtine avekiriyê, eşaîrê di xurt înandine di bajêrî de û kesê di pispor û zana înan di bajêrî de da îdara bajêrî bihêtine kinê û bariçbêr bidin. Eve egereka dêrokî ye. Haşatî li evê çendê nayête kinê. Eve ya êkê. Ya duê jî ewa ji sala 67ê were heta ku nike Silêmaniyê cihê zanistî ye, zanko lê heye, pêşkeftina zanistî lê heye, evê rengvedan li ser hizra însanî kiriye. Heta hizba desthilat jî Silêmaniyê de ku êketiye li ser esasê firaniya hizbî hatiye pêkînandinê. Belê merema me Dihok e, boçî hemî gava dengê wê li dûmahiyê ye, yanî behsa wê nayete kirin digel bajarên din de ji bo xizmetguzariyan ji bo yekê Xelkê wê jî bi xwe hindek rewşenbîr û çavdêr û herwiha rojnamevan jî vê yekê behs dikin, carna dibêjin Dihokê xedir lê tête kirin. Erê egerên vê xedirkirinê hene yanî xedir Dihokê hatiye kirin bi nêrîna te? Ew bi xwe esbabê bêdengiya Dihokê ew e. Sebebek tarîxî ye jî Dihok bajêrek nû bûye bajêr. Heqîqet e salê di heftiya de bûye bajêr. Ev e egerek e. Egera duê ew bûye direng zanko hatine danandinê û hizba hakim jî eqlê hizbayetî yê tekrewî lê hebûye. Ev e egera serekî. Egera şemiyê serekîtir jî ew e ku partî sengê xwe bi quwetê xiste ser Badîna û danî di Badînan bir bira piştî şoreşê ye û rastî jî dam û dezgayê zor berfirhe hizbî, eskerî, îdarî Duhokê de hatine dinê û hiseka zor mezin Duhokê hate wergirtinê. Ema di rûyê xizmetguzariyê de edalet di dabeşkirina xizmetguzariya de nebûye, edalet di tewzîfê de nebûye, edalet di mesûliyetê de nebûye, edalet destkefta de nebûye, edalat jimartina xizmetê de nebûye. Hezareha, nabê bi hezareha, belku bi sedan pêşmergê teyn. Belê. Pirseka diya şexsî me heye. Cenabê te li demekî de. Şoreşa Gulanê ku heta ku nûke hêşta salê di xizmeta wan bûne hatîne hesêbkirinê. Belê. Kak Ekrem cenabê te rêveberê asayîşa Gumirga Îbrahîm Xelîl bûye ya navdewletî ku jêderekî giring ê aborî Herêma Kurdistanê tê danîn. Cenabê te dest ji kar berda. Egerên dest ji kar berdana te ji rêveberiya asayîşa Gumirga Îbrahîm Xelîl çi bûn? Ewa rastî bîtin min çi cat mêşkê min de nebûye ez çi îşî çi şolî li Brahîm Xelîl bikim. Lê biryareka ser serî ez hatime teklîfkirinê û çûme wê dirkê ez jî endamê partî bûm tû wextî bûm milzem bûn. Ev e egera êkê. Egera duwê jî rastî ta ku wî demî baweriyeka min kûn min bi parta xwe hebû bi serkirdayetiya xwe hebû û ew rêk û rêbazê di el ser bûyme partî û vê gavê jî di mêşkê min de ne û ji mêşkê min derneçûyne. Ema Ema piştî ez ketîme şûlî da û min temamen pêkhatê partî û serkirdayetiya xwe niyasî, yanî min dît ferq û cudahiyêt zeq min dîtin. Kêmasiyêt zor mezin min dîtin, şaşiyêt zor mezin dîtin. Yanî min berî ez bihême veguhastinê jî ji Asayîşa Brahîm Xelîl, du sê car min cidî mihawle kir, Ez min daxwaza neqlê kir, min daxwaza veguhastinê kir, min daxwaza îstîqalê kir, nehatine qebûlkirî. Bi her halekê bîtin ez şeş sala li Brahîm Xelîla mam. Ewa me di şiyan de heye, bi goreyê şiyanê dixwe me mihawle kir kêmûkasiya nehêlîn. Belê ew kêmûkasî çi bûn ger bû me behs key? Kêmûkasiya here serekî ew bûye Brahîm Xelîla hemî dergehê pê girtî ne. Ne bi parêzgehê ve girêdaye û ne bi hikûmetê ve girêdayî ye. Girêdana wê li gel hikûmetê jî girêdaniyeka şiklî ye. Gel kê bû? Gel kê ya girêdayî bû? Gel şexsê êkê ji hikûmetê ve ya girêdaye. Û nûke jî serokê hikûmetê Berhem Salih min ne bawer e Elîf Bêtkit Brahîm Xelîla bizanîtin. Elîf Bêtkit Brahîm Xelîla jî serokê hikûmetê ihtimale nezanîtin. Çunkî Brahîm Xelîla dergehekê mezin e û bi hatin û çûn e û waridekê zor jê têtin. Bi dîtina min ev waride eger biçîte xezîna hikûmetê û bihête hejmartinê û bêxine di proja de ev rûke halê Zaxo û halê xelkê Dihûkê bi vî rengî nedima. Belê. Bi nerîna te bi kê ve girêdaya taybet yanî kî pitir Pêzanîn hene li ser Îbrahîm Xelîl. Çunku dihête gotin bêjît hindek kesanek hebûn ku bê ku hesabê bi hûş aliyekî de ta dine nav komirga Îbrahîm Xelîl çi diviya dikir û çi diviya jî dibir. Ta çend ev e rast e? Girêdanê Brahîm Xelîl şexsê here esasî rêveberiyê giştiyê komalgehê ye ku nûke Hemîd Elî ye û midîrê Gumirkê ye. Girêdanê van şexsa digel dezgayê serî li serkirdatiya here bilind li gel we hene. Rênima jî ji evana bo derdikevin. Ji kê merema te kî ye? Merema min serokê hikûmetê yê berê bû û nûke jî cêgirê serokî ye û bi we ve girêdaye. Belê. Yanî ta çend ew rast bûn, ew ên min pirsyara xwe dê dubare kem. Hindek kes hebûn dihatine Gumirga Îbrahîm Xelîl digotin ku bi keyfa xwe çi diviya dikir û çi diviya dibir. Ev ta çend rast e? Wellahî şeş sala ez wêrê bûm. Yanî ev şexse heker hebin jî bi rastî min nedîtîne. Ez rastî dibêjim. Yanî di nav xwe de Komelgeha Brahîm Xelîl jî ne hema bi remekî hatiye birêvebinê, bi şarazayiya tête birêvebinê û sistemekê gumirkî jî heye li dîfî sistemî tête gumirkirinê û ew pare û ew karê wî jî bi rengekê rêkûpêk tête rêkxistinê. Ema demê ev pare û ev tişte ji Brahîm Xelîl derdikevît, çend şexsek hene diçîtine destê wan, ew jî di nav komelgeha Brahîm Xelîl bi xwe de tête tehwîlkirin. Ema derveyî komelgehê hindek bên vî parî biben, min barî pê nîne. Ez min min ageh jê nîne. Yanî tu wekû rêveberê berê asayîşê hûn ta çend şiyabûn ku edaletiyê bi kar bînin û bê wasite şolên rêvîng û welatiyan bi rêve ben. Ji ber ku te got axivnê xwe di berê de te got needaletiyeke zor hebû. Ew needaletî di nava gumirgê de bû hetmen ji bona wê kî tu behs dikey. Ev needaletî çi bûne gelo û tu wekû rêveber tu ta çend şiyabûy ku havsengiyê û needaletiyê nehêlî li wê derê yanî tu hevsengiyê bîne nav de û edaletiyekî berpa bike û bê wastekarî şola bi rêve bibey? Ew bi xwe karê Brahîm Xelîl wekû sistemek ser sistemekî gumrikî hate rêvebirinê ema dervey vî sistemî hindek tedexulat hebûn, hindek tişt hebûn, hindek şexs hebûn ew in yê ji yasayê meztir ku yasa bi wan ne telîmat yan heke tecawuzat hatba nekirinê jî ev e bi gorey dîtina min. Rast e ki şexsek de hête teklîfkirinê di gumirkî de filan şûlê neyasayî tu bike. Ema min bawer nîne şexsek daxilî gumirkê hebît bi keyfa xwe karek kirbît. Rênma bû dihatin. Ev rênmayê jî bare pitir bi telefonayê dibû hatîn. Ema nisbet min weko şexs rast e ez midîrê asayîşî bûm. Midîrê asayîşî karekî girîng bû bes Ev tiştel yanî daîme li min hatine veşartin. Ez ez dervey dervey vê bazineyî bûm. Belê kak Ekrem niha jî ev tişte heye wê tu behs jê dikey di Gumirgê de li gor zanyariyên te wekû çavdêrek. Ev e zêdey çar sala ye min peywendî bi hikûmetê ve nemaye û partî jî ve nemaye û ez dihûkê li mala xwe rûniştîme. Min van çar salê di karê Brahîm Xelîl agehdarî jê nîne ewa rastî bîtin. Belê. Niha dibêjin zemanê bedil bûy wekî berê nemaye yanî xelkê azad ew dişê nerazîbûna xwe diyar biket. Erê li Behdînan tu hez dikey zeman bedil bûye û xelk dişê te nerazîbûnên xwe bînte ziman? Min nebare ew axiftinê rastiya xwe hebît çunkî di roja cejnê de leşkerê Tirkî hey li metarê xelkekî haziriya xwe kir çîn xwepîşandanekê li wê dirkê bike ez êk ji wan bûm Em ji Duhokê derkeftîn, dibît inyeta me ew jî nebît em biçîne wêrê, lê em çûyîn seytere danin dibû, nehêla em piyekî wê ve biçîn û em zivrandîne ve û nehêla em biçîn. Belê, em çîne ser opozisyonê. Wextê ku nehêlin pîşandanekê beramber leşkerekê biyanî bikin ku hatiye welatê me dagîr ket, çawa dê wê azadiyê den di bajêrî de xwepîşandanek bihête kirinê. Belê. Kak Ekrem, opozisyonê kariye çi biket li Behdînan de? Li Behdîna dem pê divêtin. Bi min were bi dem pê divêt û qurbanî jî pê divên. Û rastî jî gotin gotin tiviya bibine kiryar şino kewê ve. Çunkî xelk bi gotina êciz bûye. Xelk êdî barî bi gotina nemaye. Lê ev kiryare çawa dihêne kirinê, kengî dihêne kirinê, min were dem pê divêtin. Lê ez neşim diristahî bêjim kanê. Belê. Kak Ekrem, erê ragihandina Behdînan tu çawa dibînî bi radyo, rojname û TVyên lokal jî ve? Yanî ta çend karîne ku rolê xwe bibînin û dengê welatiyan bigehîne deselatê û tiştên veşartî bînine ber çav? Ragihandinê ta çend kariye rolê xwe bibînî? Ragihandin li badîna ragihandina azad dewrê wê lawaz e. Li vê dûmahîkê bizaveke hay xasten ji layê telefizyona Nalya û govara Başûr jî derdiket. Min were evan destpêk e bo bizaveka wek ku em bêjîn miarazeyek yan dengê beramber li badîna jî rengvedana xwe hevîtin. Hîviya me ew e piştevanî û harîkarî bo van dezgah hebêt û berfirhebûn pê bihête kirinê bo hindê ev dorpêça li badîna li ragihandina badîna jî heye. Ema derveyî vê ragihandina heyî dî hemî ragihandina desthelêtê ye. Ji elîfê heta yayê. Belê. Wekî çavdêrekê siyasî, çi gendelî û çi pêşêlkariyek heye ku li Behdînan heta niha ne aliyê opozisyonê û ne jî ragihandina serbixwe behsê wê nekiribîtin? Tu çi dibînî ku nehatibîte behskirin? Tiştê ne ruhûn ez dê bi we bêjim, yê ne aşkira ku mafê xelkî ye, xelkî qurbaniya dayî bizanin ev e. Dahatekê zêdeyî mezin ji gumirka têt, Xelk pisyar diket ev dahate çi lê têt, tariyateka li ser, kes nizanî çi lê têt. Neft û xazê tey rêjeyeka mezin li Duhokê, kes nizanî di parê wa çi lê têtin. Parçêt erdî bi sedeha û bi hezareha bigire, parçe dilê Duhokê de yê hatine firotin, yanî Firotina wan, dabeşkirina wan cihê pisyarê ye, tiştekê nediyar tê de heye. Di navbeyna şev û roja de apartman û supermarket û tişt yê dirûst bîtin. Şakar û xelkê Duhokê eger li ser navê wan jî bîtin min ne bawer e ev ev bi keda destê wan hat bîte danandinê. Yanî rastî waridê Kurdistanê ez şêm bêjim 70 80 sedê Yê hatiye qorixkirinê destê desthelatê de. Belê. De desthelatê ta çend kariye ku xizmeta van qurbaniyan bide. Erê ku kesek hatine, yanî kesek heye ku misteheq bîtin ku rêz lê bête girtin, xebat kiribît, şoreşa de beşdar kiribît û niha hatibîte piştguhê xistin. Ji ber ku tête gotin ku kesanekê zor pêşmergeyên kevin hene, alîkariya wan nehatiye kirin, xelkekê zor di zîndana de heye bê dadgehkirin. Ta çend ev e rast e? Bi rastî devera Duhokê de tiştek çêbûye, desthelat ya dibîte desthelata mirov-mirovkanê û deshelata binemalê û vca ji serî re ev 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 sisteme jî ji serî rengvedana xwe bo qaîdê cemaweriyê têtine dîtinê. Ew kesêt wasta wasta karî hebîtin dibît bişên bigihine mafêt xwe, bigihine heqêt xwe. Ema ew kesê mirovekê wî, hevalekê wî desthilatê de nebît, bi sedeha pêşmerge û şehîdêt partî hene. Di qaîda partî de endamêt partî hene. 20 sal, sih sal xebat kirî, evro ke ratibê wî yê pêşmergatiyê 380 hezaran an 400 hezar in. Heta salê di xizmeta wan nehatine hesibê. Gelek caran min min eve civatê partî de digel hevatê partî de min eve behs kiriye. Min gotiye baş e însanek jiyana xwe hemî di caşatiyê de birî, li gel eskerê hikûmetê, li gel rijêma Be'es borandî, bo salê di xizmeta wî têne hesêbê. Bo salê di xizmeta pêşmergeyekî nahêne hesabê. Daîmen bersiva wan jî ew e, hêcet kene yasa, yasa nîne. Baş e yasa bo çî bo evî xelkî heye, bo bo pêşmergeyî nîne. Belê, kak Ekrem Xalid yê ku berniyas bi Seyid Ekrem wekî çavdêrekê siyasî bersiva me da, lê demê rabuhurî jî da çend salên rabuhurî rêveberê Asayîşa Gumurga Îbrahîm Xelîl bû. Spas bo te ku te bersivên tewtiya me îro ke dan. Temaşevanên bi rûmet, tewtiya me jî îro bi dawî bû. Ji bo her rexne û pêşniyarekê dikarin bi rêya e-maila bernameyê me tawtê at nrttv dot com re ji me re bişînin. Heta em hûn ku tawtiya sibê bi hev re bigihîn bimînin şad û bextewar. Xatira we.